Zebûra 45. Serwêrê sazbenda ra pê meqamê Sosinî, maskîla evîntiya malbeta Qorax. Ji dilê min xebera qenc bilqwe dide. Hilbestêd min eşqî patişê ne. Zimanê min mîna qelema nivîskarê çê ye. Tu ji hemû însanetî bedevtir î. Ji lêvê te gul û nûr dibare. Lema Xwedê heta hetayê dua li te kiriye. Şûrê xwe li pişta xwe girê de, egîto, bi rewş û rûmeta xwe. Bi qedrê xwe pêş de here, bona rastî, milûktiyê û heqiyê, siyaro. Bira destê te yê rastê rêberiya te ber bi kirêt hijmekar bike. Tîrê te tûj in, ew dikewne dilê dijminêt padşê. Miletê bikewne binê piyê te. Textê te Xwedê yo, textê heta hetayê ye. Şiva padşatiya te şiva heqiyê ye. Tu heqiyê hez dikî û dijenî neheqiyê, lema jî Xwedê, Xwedê te tu bi rûnê şabûnê ji hevalê te zêdetir kifş kirî. Ji hemû kincê te bîna zimir, ûd û darçînê dertê. Ji tam taşêt hestiyêt fîlîn de pê dengêt saza te şa dikin. Qîzêt padşaya nava xanim xatûnê te de ne. Xanim padşa nav zêrêt Ofîr de li milê te yê rastê sekiniye. Bibê qîzik, dîna xwe bidê. Û goyê xwe veke. Tu bîr bike miletê xwe û mala bavê xwe. Û bira padşa maşoqê bedeviya te de be. Çimkî ew e xayê te tu ber wî ta be. Bineliyê di sûrê bi diyariya û dewlemendê di cimetê jî bi xizna wê heyra dîndara te de bin. Dergîstiya padşê ev hundirva xas û xewan e. Kincê wê bi têlê zêr hûnandî ye. Xemla neqişandî va wê dibine li ber padşê. Berbûk pey wê Tev diçine li ber wî. Ew têne birinê bi eşq û şayî û dikevine qesra padşê. Dewsa kal bavê te yê ewledê te bin, tê wan bikî serwêr ser temamiya erdê. Ez ê navê te qurne qurne bidime bîranîn, lema miletê pesnê te bidin heta hetayê.